Taban ev ave aveke dîf wan vekolî rade kirin ji layê bisporên avê ku êk ji safîtirîn av e li ser astê hemû Iraqê. Taban ev ava me rengê wê cuda ye ji avê dîtir, ew jî ji egerê têkelbîna kibrîtê gel vê avê rengê wê gelek ciwan kiriye. Taban ev seyrangeh li sala 2016 exîra wê 2017 damezrî. Li sala 2017 30,000 geştyara seredana navça me kir. Bo sala 2018 ev rêje bilind bû bo 150,000. Sala 2019 bû 520,000. Sala 2020 li ber koronayê ev seyrangeh û hemî seyrangehê di Kurdistanê hatine girtin. Niha ev sale hemî roja 3000 bû 6000 geştyara seredana navça me dikin. Taban armanca kargeriya Havîngeha Avaşîn Geliyê Şêrane ew e û rêja geştyara ev sale bigehînte milyonekê, ev e armanca me ye.